Ji bo ku ahenga Newrozê li dar xin koma Pêşmerge li kampa Kewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê haziriyên xwe dikin. Sê grûpên dîlan û reqsê li ser stran û muzîka kurdî proveyên xwe dikin. Ev kom koma pêşmerga ye. Ji çar beşa tê avakirin. Beşê piçûçik 10 kes in û beşê meztir 18 kes in û beşê diyê mezin 21 kes e û beşê mûsîkê jî heye ew jî dor 15 heke ye. Em hazirê xwe ji bo Newrozê dikin. Dîlan in, stran in, şanogerî. Ev çalakiyên bi vî rengî dibin pencerek ji penaberan re ku bêhnvedanekê bistînin ji rewşa penaberiyê ya zehmet. Ez gelekî ji reqsa Gulê Heynar hez dikim û em hemî koma pişmergan em xwişk û bira tin vê dekê em xwe tedrîb dikin bo Eyd Newrozê û hemî dejne û em amade ne ku çi dejne çêbê em lê kar bikin û em gelekî kêfxweş in. Nefsa ew roj jiyana em li Rojava me jiyan dikir em dixwazin nefsa wê jiyanê em li vir jî jiyan bikin bes tiştekî taybet em gor em penaber in em dixwazin nefsa wî cewî bieyîşin û tiştekî em cuda taybet em pêşkêşî miletê xwe kin. Di nava kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê penaber her dem hewl didin ku jiyana xwe bi şêweyekê normal derbas bikin ta dema vegerê were. Di konê penaberiyê de ev xort û keçên hanê her êvar digên hev û xwe fêrî reqs û dîlana kurdî dikin da ku Newrozê li dar xin û hêviya we ew e ku di demek nêzîk de jî vegerin Rojavayê Kurdistanê û Newrozê li wê dekê jî li dar xin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Kewregost.